Jêderên bi ser opozîsyona Sûriyeyê dan diyarkirin ku dema rêkeftina kêmkirina astê şer li Idlibê tê dirêjkirin, bi mercê ku êrîşên grûpên çekdar yên bi ser opozîsyona Sûriyê li ser bingeha Hmêmîma leşkerî ya Rûsî li gundewarê Lasqiyê bêne rawestandin. Erê li gorî heman jêderan ku her sê welatên gerentor, Rûsye û Îran û Tirkiye gehiştine rêkeftinekê derbarî dirêjkirina dema kêmkirina astê şer li parêzgeha Idlibê li bakurê Sûriyê. Lê ji bo vê yekê wan her sê welatan mercê daniye ew jî ew e ku grûpên çekdar yên bi ser opozîsyona Sûriyê êrîşên xwe li ser bingeha Hmêmîm ya leşkerî li gundewarê Lasqiyê rawestînin. Erê di vê derbarê de berdevkê şanda opozîsyona Sûriyê li Esîtana Eymen El Asimî ragihand ku di encamên gera dehan de ya danûstandinên Astana li Sûçî hatiye ku rêkeftina Idlibê bi awayekî otomatîk bê dirêjkirin. Lê pêwîst e balafirên dron yên bê balafirvan ku arastî bingeha Hmêmîm ya leşkerî li Sûriyê tên bêne rawestandin. Di heman çarçoveyê de El Asimî got ku ji ber ku bawerî bi rejîma Esed û Îran û Rûsyê nayê, grûpên çekdar yên bi ser opozisyonê ve yên ku li bajarê Idlibê dimînin di amadebaşiyê de ne. Ji aliyê xwe ve şandeyê taybet yê Serokê Rûsyê ji bo Sûriyê, Alexander Lavrentiev ragihandibû ku Rûsyê bi tu proseyên leşkerî yên berfireh li Idlibê ranabin. Herwiha axaftinên derbarî lihevkirinê di navbera Rûsye û Tirkiyê de heye ku wê Idlib di bin kontrola çekdarên ku Tirkiye serpiriştiya wan dike bimîne ta veguhestineke siyasî li Sûriyê rû bide.